Dema te xweş be. Diyar yanî ev demeke til hêviya me ye ku em werin gel te. Diyar mêvan jî bi der hazirin. Lewma em niha dixwazin te dest pê bikin, erîna wan bigire, çi dixwazin, çi guhertinê dixwazin, dem ji bo te vekiriye kerem bik diyar. Bela rast dem baş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe rast rastî jî ev bilindbûna em bêjin se'ra mazotê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve helbet dê bandorekî neyênî ne tenê li ser şofêra yan li ser gel yan li ser welatiyên ku biriya em bêjin gerajan çin û tê ne tenê bandora we neyênî li ser va tenê heye lê li ser hemû aliyên hemû keropenên jiyanê heye yanî her tişt niha îro bi em bêjin bi se'rê mazot û benzînê ve girêdayî ye. Çandinî bi bi pê ve girêdayî ye, kelopel pê ve girêdayî ye, çûnûhate pê ve girêdayî ye. Yanî mirov dikare bêje tiştek sereke ye ku jiyana welatiyan bi rojane li ser vê yekê ye. Lewma rastî jî a rast ev bilindbûna se'ra mazotê û benzînê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve rastî jî ev çend roj e ne tenê li bajarê Dêrik lê li hemû dera çalakî hebûn ku dibêjin em bi vê se'rê qebîl nakin û xesm li bajarê Qamişlo jî di we dêdî bi temaşvanên hêja re hatin parvekirin ku gel derketina qadan û dibêjin em vê se'rê qebûl nakin. Yanî îro rastî jî her litrek mazot bi 75 sentên Amerîkî têne kirîn. Her yek benzîn bi 55 sentan têne kirî. Rastî jî ev jî bandorekî neyînî li ser şofêran bike, li ser ewan bike. A rast ez niha yek li cihê ku şofêr li kom dibin li bajarê Dêrikê ne, ev jî dibije geraja di navbera bajarê Dêrik û Qamişlo de. Berî niha ti dihate vê gerajê rastî rê û rêba ji şofêran û ji gel û ji welatiyan tune bû. Lê îro li ser tiliyan têne hejmartin, tenê sê çar şofêr vir in û tenê xelk yanî rastî jî hejmara welatiyan ku saetên sibehê ve em li vir in hejmarekî gelekî kiçik bû, gelekî hindik bû ku gel hatin bi riya gerajê, bi riya vanan berê xwe didin Girgêlegê Rimêlan û berê xwe didin Qamişlo. Ew jî çima dibêjin se'ra mazotê biha bûye, him şofêr jî bi ji se'er em biha dikirin, em jî se'ra çûnûhatinê em ê biha bikin. Yanî berê niha rastî jî a rast yek şofêr yanî yek kes ji Qamişlo bi riya va kesa diçûn Qamişlo hatin Dêrikê, Dêrikê diçûn Qamişlo bi 10 hezarê Sûrî bû, bi 15 hezarê Sûrî bû. Li îro li gorî vê bilindbûna mazotê pêwîst e bi sê heta 35 40 hezarê Sûrî. Lewma a rast ez ê niha rastî jî vi derê peyama hevserokê ku niha li ser vê mijarê ser dikin em ê peyama wê bigirin birê Serman Ebdî birayê Serman Egot û Keremkê vi derê. Yanî rastî jî berê ku ez herim cem şifêra me dixwest em peyama te bigirin bes em bizina te berê xwe bide kamîrê. Yanî çima ev bilindbûn? Ev bilindbûn ji alî kî ve hatiye bilindkirin? Hûn çi dibêjin? Şifêr çi dibêjin? Hereke îro çûn û hatin li vi derê çawa ye di navbera Dêrikê û Qamişlo de? Xêr hatin serî de, xêr hatina we dikin. Yanî hê ti biryarê û lê bilindbûnê ji me re nehatine rastî û yê me gorî mazotê em didine şifêrê xwe, em ji mehê heta mehê em didine şifêrê xwe. Hê deh roj maye şifêrê me re yanî mazota dawa wî bibê gorî qewlê wan a. Yanî di va deh roja de hê ti biryar nehat yanî mazota we bilind dibe yan bilind nabe yan qut dibe yan qut nabe. Ema wextê mazota giran bûbû yanî rastî mişkilek dikeve vê mentiqeyê de. Yanî îro milat îro milat milat yanî gelekî zehmetî dikişênê ser hemû milî ve û û ev gerac yanî xas nas feqîr têne vê geracê. Yanî îro însanekî mesela belkî heqê me rabta nanî di maleyê de tune bê tê vê geracê mesela 15,000 werqe heta ku biçê xestê biçê tedawiyê Were vê de jî bibînê kiriya heta ku biçê Qamişlo 35,000 40,000 rastî gelek e ji vî miletî. Belê yani te behsê kir niha ev her meh tê dayîn ji bo şifêra. Yani berê çûye bi se'ra kevin daye şifêra. Îdî pêwîst e li gorî vê biryarê serê mehê û pê de li gorî se'ra nuh hûn ê bidin şifêra. Wê demê şifêr yani wê se'ra di navbera Dêrik û Qamişlo de bikin çiqasê. Niha çiqasê ye û piştî se'ra nuh wê çiqasê bê. Yani hê se'r nehatiye belîkirin. Se'ra niha çiqasê ye? Se'ra niha 15 hezara ji Dêrikê heta Qamişlo tê xuyakirin. Belê. Ema piştî ku serê mehê mazota dawî dibê, ku mazot negiha va camê re, hingî bi se'r ne belî ye. Çiqasî dibin, çiqasî nabin. Li gorî 75 sentê ku îro ji alî hikûmeta demkî ve hatiye dayîn, wê demê de pêwîst e bi çer serê şexsekî çiqasê bê, di navbera çiqas û çiqasê de bê. Gorî hûn dişopênin, gorî şofêr dişopêne. Yanî gorî me şofêr dîtîn in û teslîhatê wan û mazotê wan û zeytê wan a, yanî heta çilî jî bara naafirê. 40,000. 40,000 bara naafirê. Ê wîn çi bang dikin? Banga we ji bo saziyên peywendîdar çi ne? Banga me û ji bo rêveberiya mazotê xedemî gereke li ber çava were derbaskirin. Yanî mazotê xedemî ji bo miletê feqîr e, gereke serê newere guhertin. Gelek spas. Spas xweş. Belê Aras ev me peyama birêz Selman Evdî girt ku li ser vê geraja di navbera Dêrikê û Qamişlo de sedkinin hinek rastî hinek sedem da xuyakirin da zanîn ku çima nirx hatiye bilindkirin û çima şofêr bilind bikin. Aras em ê vidê gelek şofêr jî viderê amade ne em dixwazin peyama şofêra jî bigirin. Şofêr çi dibêjin li ser vê bilindbûnê, şofêr çawa dibêjin wê ji îro pê ve wê çi bikin piştî ku heger ev sihra bilindbûna mazotê hate dayîn. Birêz dema we baş be. Eger tu kerem kî viderê yani we niha dît birêz Selman Ebdî çi dibêje. Hûn weke şofêr yanî vê rewşê wîn çawa dişopênin, wîn çawa dibînin ev sihra mazotê niha tê ez bawerim tu ji Qamişlo hatî. Yanî li ser çûn hatina di navbera Dêrik û Qamişlo bilindbûna serê mazotê de hûn çi dibêjin? Niha û bi xêr hatine wir jî. Niha ser mazota me ya Qamişlo em tabi'ê Qamişlo ne. Ana birayê Selman got ku no ew seta wa şehrî didine we. Ême ji roja mazot qut kirine em bê mazot in. Em mazota hur dadigirin. Mazota me a hur em dadigirin. Îro ez niha ji Qamişlo ez hatime vê dirê. Ez ji Qamişlo hatime vê de ez vedigerim 300 hezarê ez mazotê dadigirim. Navbera Qamişlo vê derê. Navbera Qamişlo vê de 300 hezarê min mazotan min dirê. 300 hezarê min diçê ez ê çi reke bim bibênim 15 hezar e. Çûn û hatina min rikaba ez 15 bim bibênim 303 hezar dikê. Ma hel maqul 3 hezarî ji Qamişlo werim vê de ez herim ne maqul e. Me re nawafê ê me bi xwe me re nawafê. Ev tişta ha em refd dikin. Em ji weke gotî ji cîhatê menî re dibêjin inu bi me re nawafê. Yanî her se'rek pêwîst e li gorî vê se'ra nuh 75 sente hatiye dayîn. Yanî pêwîst e se'rekî çawa li gorî vê se'rê wînê se'rekî çawa deynin ger ev se're ma welê. Ê bi Xwedê ku ev se'r wile bimênê yanî rakim ne kêmî sih û pênc 40 hezar ye. Yanî kêmî sih û pênc 40 nazebte yanî ne maqûl e 300 hezar here ji mazotê re ma 300 ji min û zarokên min re nemênê. Yanî vê maîşeta niha zehmet 300 hezar û siyare ye û te'b e û zeyt e. 300 hezar ji min mîne 300 herê ji mazot e ne maqûl e yanî ez bişuxlim. Belê yanî ev ger se'r welê ma û israr kirin li ser vê bilindbûnê hûn jî wek şofêr wê demê hûn yanî hûn icbar dibin hûn jî se'rê xwe bilind bikin hûn ê karê xwe bikin û karê xwe dewam bikin yanî. Teban teban wile rast e. Yanî dîsa yê herî zêde tê de dixisire gelê feqîr in. Feqîr tê de dixisirin dîsa. Û ne tenê yanî şofêr û em bijin gel çûnhatin tenê lê her tişt pê ve girêdayî ne. Na birayê delal hevalê min niha îro ez jî milet im. Îro belkî ereba me ez şixulim bi zarokên me ya li malê ne ma zarokên me îro çûne ser textor û ekîd li erebakê siwarê her werin. Yanî ev ya ser me hemûka ye ne li ser ser şexsekî ên wela ereba me heye ên va ez serekê distênim na. Milet giş jî vî çî girêdayî ye. Îro zarokên ma çûn ser textor siyarakê bigirin teksî carê 25 hezar e dibin îro 50 hezarî dibê. Îro teksiya serbîst dibin di dimlê Qamişlo de 5 hezara distênî. Berî du roja 3000 bûn îro 5000 e. Pêr nema dofê ew jî kire 5000. Niha gel tên îro hereket çûn hatin. Na îro tune. Îro hereka me bi carkê re tune. Yanî berê niha çend heta vê demê niha saet em bêjin saet 11 û nîv e çend van ji vê derê çûn Dêrikê û niha halê hazir heta di vê saetê de çend van çûne? Ez gereka ez niha ez sibê zû hatim ji Qamişlo ez ana gereka li malê rûniştî bana. Îno hereka tune heta niha ez tune me û rikab jî tune. Va siyaram sefandî û rakibek jî tê tune. Kes nayê. Ti kes nîne milet. Gelek spas. Ser çavê min. Alka tu jî kerem kir derem peyama te jî bigirin. Hûn wek şofêr tu niha şofêrê çi xetî û çi xetî? Ez şofêrê xeta Qamişlo Dêrikê me. Me berê mazota xwe yew mî distand. Ana mazot ser me qut kirine. Em ne em nikarin vê se'rê herin werin. Yanî çûn û hatine me hemûyî 3000 ji me re mînê. Ka em ê çilo rikaba bin 15 hezaran. Bi hêvî we çi ne hûn çi bang dikin ji em bêjin cihê peywendîdar, cihê eleqedar ku li ser vê bilindbûnê serkirine rastî jî wek gotî ne tenê şofêr tenê tê de em bêjin bandor wa bîne. Her tişt pê ve girêdayî îro nan pê ve girêdayî ye, çandinî pê ve girêdayî ye, kelopel pê ve girêdayî ne. Yanî banga we hêvî we çi ne? Hemû tişt pê ve girêdayî ye ma. Ana milet tev de pê ve girêdayî ye ma. Ana milet hineka jê nîne kiriya xwe bidê. Ma rewa tu dibînî garaj vale kes nema tê. Ser bihaya ser wa jî û ser me jî bihaya ka min çawa bikin. Em mecbûr in ya wê em ê bisekinin ya em ê wê ji me re se'rê biha kin û se'r biha ke wa te dibînî rikab jî nîn. Û em sekinîne. Gelek spas. Ga berê zega tu kerem kif derê a rast rastî jî yanî hejmarek şofêr gelekî mezin. Yanî îro rastî jî hejmara şofêran ji hejmara welatiyan gelekî behtir e li vê derê li vê garajê ku garajekî sereke ye di navbera bajarê Dêrikê û bajarê Qamişlo. Ev garaje di navbera Dêrik, Girgêlegê, Çelexe, Tirbespî heta bi Qamişlo heta bi Hesekê jî heye li vê garajê. Lê îro rastî jî hejmar tenê li vê derê şofêr hene. Dibêje gel nayên se'r gelekî biha bûye di navbera yanî Dêrikê û Qamişlo Hesekê de lewma Kes nayê. Berêz yanî çima kes nayê bi dere? Yanî bandorekî neyînî rastî jî li ser şofêran û li ser gel û li ser welatiyan heye. Çima ev ev yanî çima bilindbûna mazotê di vê demê de ji aliyê hikûmeta demkiya Şamê ve pêk tê? Ê bi xwedê em nizanin. Ev ev heftîka. fêm kir. Hefteyeke mazot ser me qut kirina te fêm kir. Em duh û îro em hatine bişixulin te fêm kir. Û ev mazota hanê em bi hat xina seyara xwe de te fêm kir ê mer jî nawefî. Yanî heta tîr û 50 jî çêbû û şêstî jî dibistênê tir nawefî te fêm kir. Hevayê va garaj vale ye te fêm kir. Kes nîne garaj vaye be bidê xuyakirin û hevalê me jî dane xuyakirin. Yanî hereke kêm e, hereke nemaye te fêm kir. Û ev bilindkirina mazotê em jî pê têşin û milet jî pê têşin te fêm kir. Yanî em cihê cihê neftê de ne te fêm kir. Em cihê yanî em cihê zîraetê de ne hemû tişt û em tiştkî nabînin. Te fêm kir. 75 sent li ser hatiye dayîn li ser hatiye sepandin. Pêwîst e li gorî herêmê li gorî mantîqê wek te gotî xêr û xêrat hemil mantîqê de ne. Li gorî xêratê mantîqê li gorî cihê mantîqê pêwîst e ser bi çi qasî were dayîn. Xwedê ser gelkî bilind e. Yanî bêje 35 sente jî gelek in. Gorî em mentîqa tê de 35 sente jî gelek in. Dîto got 20 sent serê wê zêde ye. Ha zêde ye jî. Ez dijim yanî mekse. 3000 Sûrî. Ha 3000 Sûrî jî zêde ye. Gorî meîşeta em tê de û em vir de gelkî biha ye. Te fêm kir? Û tu gerajî ji xwe re mezîne. Her nî hereke jî qut kirin şixul sekinan de. Te fêm kir? Şikil am, zîraa, hereke her tiştî. Milet jî. Her tişt pê vatî. Ha û alem feqîr e. Te fêm kir? Ma tu ji vê niha em bêjin me ev mazota biha min xitiye vê seyarê de. Te fêm kir? Û ez milet meyzên min qeys pê naêşim. Ez pê têşim ez jî pê têşim. Te fêm kir? A, te fêm kir? Bêje wela kêfa min tê na kêfa me nayê. Bila em pê têşin gelekî û saeta we xweş. Gelek spas. Hala ser serê min. Belê a rast rastî jî yanî te peyama şofêran dît. Şofêr li vederê çi dibêjin rastî bijî cihê xemgînî ye. Em jî pê têşin ku îro em têne vê gerajê. Berî niha berî demekî jî rastî rê û rêba li vê gerajê tune bûn wek ku şofêrê Qamişlo dibêjin heger berî niha ba pêwîst e ez niha çend cara çûbam û hatibam û ez niha yanî pêwîst e ez li mal bam lê heta niha di van kîlan de li bajarê Dêrikê maye ew jî çima ji ber ku kes nayê ji ber ku xelk nayê vê derê ji ber ku dibêjin ser biha bûye em êdî ji me nayê em bi riya rikaba bi riya seyara biçin Dêrikê û biçin Qamişlo biçin Hesekê. Lewma rastî jî a rast rastî bandorekî gelekî neyînî ye li ser şofêran û li ser xelkê û li ser welatiyan û li ser hemû aliyên jiyanê de heye. Heger ev hevalê me yê kameravanên dîmen bide te a rast rastî jî yanî heger tu vi derê tê xuyakirin a rast rastî jî berê niha tu dihatî rê û rêba ji ereba, ji vana, ji welatiyan, ji sifêlan vi derê nîne. Îro tenê yek ti taksî icra li vi derê heye û du van sê van tenê vi derê hene. Hêjmaran şofêran û hêjmara van ji em bêjin welatiyan behtir e. Lewma ev jî çima a rast ev jî tê xuyakirin yanî dîmen paş min xuya dike. Dîmen bi xwe diaxive ku ev ê bilindbûna nirxê mazotê, bilindbûna nirxê benzînê bandorek gelekî neyînî li ser hemû aliyan kiriye, li ser hemû aliyên jiyanê kiriye û yê tê de gelekî em bêjin ew ê dibînin tê de gelekî dixisirê ew jî sivîl in, ew jî gel in dibêjin rastî jî li gorî rewşa herêmê li gorî xêr û xêratê herêmê pêwîst e her litrek mazot bi 20 sentên Amerîkî were firotin ne bi 75 sentên Amerîkî bi ji 20 sentên Amerîkî ji rastî jî gelek e. Lewra banga wan hene hêvî wan hene ji saziyên peywendîdar, ji saziyên eleqedar ê girêdayî hikûmeta demkî ya Şamê ve ku li ser van mijara bisekirin û serekî bi delê wa ji wa re dane. Rastî jî a rast mirov dikare min min dixwest rastî jî ez yanî peyama şofêra min girt, peyama cihên eleqedar li viderê min girt, min dixwest ez peyama gel jî bigirim, gel li ser vê bilindbûnê çi bijin, lê gel nîne, gel nehatine geracê, heta niha rastî jî ti kes viderê nîne, van hemû sekinîne, ti şûnûhatin di navbera Dêrikê, Qamişlo, Girgêlekê û Çelexe û Tirbespî û Hesekê de nîne. Lewma ez nikarim peyama gel bidim te, gelo gel li ser vê çi dibije, lê Peyama gel xuyayî ye ku çima gel vi derê tune ye, ew peyama herî sereke ye ku gel dibêjin em vê şerê qebûl nakin, em vê bihabûnê qebûl nakin ji xwe dîmen li paş min jî dîmen û xwe diaxive ku ev rewş rastî jî ji hed derketiye, hêvîn şifê re hene, bangawazîn şifê re hene ku demekî nêzik de hikûmeta demkî ya Şamê li ser vê qerarê bisekine rast. Belê. Gelekî spas nûçeganê me Diyar Hisam ji bona ke Veguhestina nerîna ajokaran her çiqasî te got gel ne li wir hazir e jî lê peyama te di vê derbarê de giha. Nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas ji bona ke te tu bawekî zindî ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû.